دەستگاها خێرخوازیە بارزانی لەگەڵ بەیت الکوردیە لیکاریە مرۆڤی پێشکەشی 140 ماڵباتên ku bi eslê xwe Kurdin li Yemenê dijîn kiriye. Serokê dezgaha xêrxwaziya Barzanî Musa Ehmed ji tora medyayiya Rûdawê re ragan ku alîkariyên wan ji selkeke tijexwarin pêk tê bo her malbateke li gundên ku Kurdin bi eslê xwe ejmara nişteciyên li wan gundan 700 kesin. Yemen ji ber şer û pevçûnên di salên bihûrî de di nav rewşeke pir xerab mertirsîdar de derbas dibe. 16 zarokên wan gundên Kurdan ji ber hejarî û birçîbûnê jiyana xwe ji dest dane. Tora medyayiya Rûdawê ev cara çendemîn e vîtî û nûçeyan li ser Kurdên Yemenê amade dike û diweşîne. Ev jî dîmenên ku we dîtin gundekî welatê Yemenê ye ku hemûlatiyên wê yan jî nişteciyên wê tev de Kurd in.